Sûriya de 2011 heta axir koçkirina wî di hemî çalakiya de Ebû Ekaş sefê pêş de bî û xebat dikir dîjî zilm û zordariyê û dîjî vê rejîma sistemkar. Daîmen bawerî bî, baweriya wî bi miletê wî hebî, bi qediya wî hebî, qediya Kurdî di Sûriye de, eno ev qediya he xebat jê re divê, divê em xebatê jê re bikin. Ji ber welê Ebû Xeba Ebû Ekaş xwe terxan kir, rihê xwe, xebata xwe, zarokiya xwe hemî di xebata kurdayetî û sefê Hizba Demokratî Kurdistanî Sûriya û heman wextê jî tevî aîla xwe, tevlî kes û karê xwe hemî jî berê wadan vê rêbazê, berê wadan vê hizbê. Baweriya wî vê rêbazê bi vê xebatê gelekî hêja bî. Ne tenê welê Ebû Ekaş qamek welatparêz bî, qamek îctîmaî bî, civakî bî, qamek siyasî bî. Heyîna Ebû Ekaş di mentiqê de piştgir bî ji hemî êş û nexweşiyê di mentiqê de tevayî. Kesê wek Ebû Ekaş heqîqet li cem me wek Partî Demokratî Kurdistan.